Ez li Brîtanya bûm, min hevalêt Kurd hebûn penaber yê ji ji Mêrdînê, ji ji Mûşê, ji ji Efrînê, ji Duhokê jî û min peywendiyê baş hebû li gel wan, ewan fêrî zimanî Kurdiyê kiribû min û min min gelek li ser edetên wan yanî hozanên wan ez fer bûm û dilê min gelek diviya bêne Kurdistanê. Ez gelek hej Kurdaweriyê dikim. Ez ne berwarî me, ne doskî me, koçerê Brîtanî me. Em gelek gelek hej Newroz dikin. Her sal em gelek kêfxweş in wextê em têne bo sefra. Ev ne wekî Brîtanya. Sefra li verê gelek xweştir e û çiya û wextê biha kesk û gelek gelek xweş e. Em hejê dikin ne bi tenê ne em behsa aile me bes li gel hevalê xwe ev e tiştekî gelek şirîn e û xweş e bo me. Min ça bi cî ketên û navê wan me xas, şan, dilvîn û nermîn. Wan du herêk du navê tên, êk îngilîzî û êk kurdî jî. Ev rika min givirşk çêkirin, bes ez dişêm biryanî çêkim, bes qutilk û îprax bi rastî ez nazirekim. Buhar vano yê mayê Tayib. Buhar vano çi buhar e, ger buhar bît çi hawar e. Çi şînî ye û çi zêmar e, binefş û nergîs çirmisîn. Min heval li Keratê hey nav Pesar û min heval nizîkî nizîkî mala me nav wî Necbêr. Ez çûme baxça û sefa êkê bes nûke ez li malê xînim.